Metta beşa heştemîn. Çaxê ku Îsa ji çiyê hat xwarê, elaleteke mezin li pey wî çû. Îcar kotiyek hat bawî, li ber wî deverû çû erdê û got: Ya Xudan, eger tu bixwazî, tu dikarî min paqij bikî. İsa jî destê xwe dirêj kir, dest di wî da û got: Ez dixwazim, paqij bibe. Di cih de kotîbûna wî paqij bû. Hingê İsa jê re got: Binêre, tu ji kesî re nebêjî. Lê here, xwe nîşanî kahîn bide û diyariya ku Musa emir kiriye pêşkeş bike, da ku ji wan re bibe şahidî. Gava ku İsa ket Kefernahûmê, sersedek hat bawî û bi lava jê re got: Ya Xudan, xulamê min felç bûyî, bi êşeke giran li malê di nav nevînan de ye. İsa ji wî re got: Ez ê bêm û wî qenc bikim. Sersed lê vegerand û got: Ya Xudan, ez nehêjame ku tu bêyî bin banê min. Lê bi tenê peyvekê bêje û xulamê min wê qenc bibe. Çimkî ez jî mirovekî dibin emir de me û dibin emrê min de leşker hene. Ez jêkî re dibêjim here, ew diçe. Ez jêkî din re dibêjim were, ew tê. Ez ji xulamê xwe re dibêjim vê bike, ew dike. Gava ku İsa ev yek bihîst, şaşma û ji yên ku li pey wî dihatin re got: Bi rastî ez ji we re dibêjim. Di İsraîlê de jî min baweriyeke wiha di dilê kesekî de nedît. Ez ji we re dibêjim ku ji rojhilat û ji rojava gelek wê bên û di padîşahiya ezmanan de bi İbrahîm, İshak û Aqub re li ser sifrê rûnin. Lê zarokên padîşahiyê wê bên avêtin nav tariya derve û wê li wê derê bibe girîn û qirçîna diranan. Îcar İsa li sersed zivirî û jê re got: Here bila wek ku te bawer kir ji te re bibe. û di wê gavê de xulamê wî qenc bû. Gava ku İsa ket mala Petrûs, wî xetsuya wî bi tayeketî razayî dît. İsa destê xwe danî ser destê wê, tayê ew berda jinik rabû û ji wî re xizmet kir. Gava ku bû êvar, gelek mirovên cinoyî anîn bawî. Wî bi gotinekê cin derxistin û hemû nexweş qenc kirin. Ev çêbû da ku ew peyva ku bi devê îşaya pêxember hatibû gotin bêjî. Wî êşên me kişandin û nexweşiyên me hildan ser xwe. Gava İsa elalet li dora xwe dît, wî li wan emir kir ku derbasî aliyê dinê golê bibin. Hingê şerîetzanek nêzîkî wî bû û jê re got: Mamoste, tu herî ku derê ez ê li pey te bêm. İsa jê re got: Kunên roviyan hene, hêlînên teyrên ezmanan jî hene. Lê cihekî kurê mirov tune ku serê xwe lê deyne. Ji şagirtên wî yekî jê re got: Ya Xudan, destûrê bide min ku ez pêşî herim bavê xwe veşêrim. Lê İsa ji wî re got: Tu li pey min were. Bihêle bila mirî miriyên xwe veşêrin. Gava ew ket qeyîkê, şagirtên wî jî li pey wî siwar bûn. Ji nişkeve di golê de bagereke mezin rabû, wisa ku pêlên avê bi ser qeyîkê diketin. Heçî İsa bû, radiza. Şagirt nêzîkî wî bûn, ew hişyar kirin û gotin: Ya Xudan, me xilas bike, em helak dibin. İsa li wan vegerand: Hey kêmîmano, hûn çima ditirsin? Hingê ew rabû, li bayê û li golê lat û bêpêjîniyeke mezin çêbû. Hemû şaşman û gotin: Ma ev mirovekî çawa ye, ba û gul çi biyawî dikin. Gava ku İsa derbasê aliyê din bû û gihîşt herêma gedarîniyan, du mirovên cinoyî ji nav goristanê derketin û hatin pêşiya wî. Ew qas har bûn ku kes nikarbû di wê rêyê re derbas bibûya. Îcar wan bi qîrîn gotin: Ya kurê Xwedê, ma te çîşme ye. Ma ji berî ku wext bê, tu hatî vir ku me bidî ezabê. Ji wan wê vetir garaneke mezin a berazan diçêriya. Cinan ji wî lava kirin û gotin: Eger tu me derxî, me bişîne nav gerana berazan. Wî ji wan re got: Herin,
Hingê ew derketin û çûn nav berazan. Hemû garanên xwe di kaşêra avê digole û di avê de xeniqî. Gavanên berazan reviyan, çûn bajêr, her tişt û çi ji bo yên cinoyî çêbû gotin. Hingê hemû xelkê bajêr hat pêşiya Îsa û gava ku ew dîtin, jê lava kirin ku ji herêma wan here.